Di mijareke din de ji ber êrîşên domdar yên dewleta Tirk a dagirker yên li dijî kantona Efrîn û Şehbayê, xwendekarên kampa Şehba ya Kiştearê zehmetiyan dikişînin. Kampa Şehba ya li navçeya Şêrawa ya girêdayî Efrînê di kîlometreyan dikeve ser sînorê Efrîna dagirkirî. Çeteyên dewleta Tirk rojane êrîşan pêk tînin û bê serûber cihên sivîlan dikin hedef. Her wiha ji ber êrîşan xwendekar zehmetiyan dikişînin. Lê tevî zehmetiyan jî xwendekar bi armanca fêrbûna zimanê dayikê diçin dibistanên xwe û xwendina xwe didomînin. Li ser mijarê mamosteya bi navê Nazliyê Bekro got, Dagirkerî bi armanca tunekirina ziman û çanda wan her roj êrîş dike. Em çiqas dengê xwe dişînin, em deng dikin, bes em ti cara hel daneket yanî ji alî sînorkirî sînorê dibistanê ve, ji alî zêdebûna refa de, ji alî lênûsa û pêrtûka ve pir kêm in. Em zehmetî dibînin. Teban vir jî em jî kampê ma Şehba nîzîkî ew ye sînorê van gundin çete tê de her roj qezîfa têne cem e, em xiyab dibin, em di di ortê dibistana de em şagirta dişînîne mal, em yanî pir cara midrese tê betlane dibe tê girtin ji bo qezîfa û teban tirs heye û pir xwendekar yanî ditirsin nêne dibistanê û pir malbat jî yanî bara cin cihin Heleb dikin ji bo qezîfa.